TV bînerên êvara Badînan, bînerên Badîna Sat, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran weko hîn zanin ku rojane ev bername radbîtin mêvandariya berêzekê yan çend berêza bo wê yekê ku babetek bête şirovekirin ku ew babete bibîte cihê xizmetkirina hewayên hêja û xoş TV. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja ev rûke jî em rabûne mêvandariya diktor û mamostayê zor berêz Diktor Ehmed Sefar, mamostayê Zankoa Dihok û herwesa aborînas Anehiya Xwedê dê ev rûke çend xalek hêne behskirin ku ew jî li ser aborê cîhanê Herêma Kurdistanê çawa dê her welatek şêtin xwe ji qeyranên aborî qurtal ketin ku nekevîte di qeyranên aborî de û kartêkirina xwe li ser welatiya neketin, çawa qeyranên aborî durist jî dibin û çawa dibine eger ku mirov bikevîtin wextên bertengav de. Ev pisyare û çendîn pisyarê dî dê ji diktorê hêne kirin Anehiya Xwedê ev rûket xeleka êvara Badînan de. Hêviya min ew e hînên hêja dema bîneriya me dikin û peywendiyê bi me dikin çimku dergehê peywendiya piştî demekê tête vekirin. Hîn di babetî bigehin û paşî em daxilî nava babetî bîn û boyeyekê ew pisyare tête kirin ji layê hewayên berêz ve bibîte cihê mifay û bibîte cihê wê çendê ku serrawestandin bête kirin û çend mifayeke bigehine her bînerekê. Diktor destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera serçava bo êvara Badînan. Spas êvara we baş. Zor zor spas. Diktor em destpêkê biçîne nav babetê xwe de em behsê qeyranên em bêjîn yên darayî yên aborî bikeyn çawa durist dibin li her welatekê û egerên duristbûna wê bo çi vedigerin? Belê, bi navê Xwedê mezin. Heqet qeyran di aborê de ew e ku dibêjinê stagnation yan rikûd bi erebî dibêjinê. Ew e ku mezherê wê bêkarî ye. Daxwaziyê di xelkê kêm dibe di ser kirîna tiştî li bazarê. Çunku dahat kêm dibe û bi nisbet welatekê ew e ku tewazun nîne navbeyna em bêjinê li erd il kullî û teleb il kullî. Yanî ew îmkaniyeta wî welatî ya berhem înanê û nemayişkirina tiştî li bazarî we pêdawîstê di xelkê û îmkaniyeta xelkê yan daxwaziyê wan ser wî tiştî. Fe wextê tişt hebit li bazarî û daxwazkerê wî tiştî nebit ku dahat nebit wî kesê yan ewê xelkê dahat nebit ku bişên biçin wî tiştî bikirin û pêdawîstê di xwe dabîn kin, ev er bêrê qeyran dest pê dike. Çunku ew berhemhêner e yan ew xudanê di memela û mesnea wan ew yê di xudanê di firûşgeha tiştê wan dê mînit, nayête firotin. Wextê neyête firotin yanî kiryar nebit ew mecbûr e berhemê xwe kêm ket. Hindek mirova ew ê li defî kar dikin ji karî derbêxin dikevine haletê bêkariyê we li vêrê tu cemekê ser mistewayê aborê hemiyê ku dê bit dibêjinê qeyran canibê erd û telebî hindî yekînê erd gelek e teleb kêm e we diyar dibit wekî ezmekî iqtisadî yan qeyranekî aborî û ev e teb'an me'rûf e li alemê hemiyê xaseten iqtisada re'smalî dikevte dibêjinê dewrat iqtisadiyê her fetrekê dikevte di qeyranekê de. Yanî dê bînê dest pê dike ji haletê qeyranê yan rikûdê dê çi dibû întîaşê û dê gehte rexaê û dê paşê dibêjinê întîkasa zivir te be û dikevte di rikûdê be. Ev her fetrekê çê dibin we tebîî ew ê jî egera xwe heye. Kartêkirina qeyranê teb'en li ser xelkê hemî ye, ne bes li ser îdara abora wî welatî ye. Xelk hemî zerîba wê qeyranê din, çunku neşên bigehine bo hindê ku pêdawîstê dixwe yê serekî dabîn bike. Belê. Doktor, dema qeyranên hosta çê dibin yên aborî em bêjîn vê gavê zorbeya welatên cîhanê girtîne, dê bînî hindek welat her êkser dê ew kevne ber lêşewa qeyranê, dê êkser wa welata girît. Hindek welat jî. Dê demên dirêj xwe ragirin yan belku her hizira wê çendê pê neyête kirin ku filana welat keftiya di qeyranê de. Boçî hindek welat êkser dikevne ber, boçî hindek jî bi dîmahiyê dikevne ber yan jî her nakevne ber. Egerê çi dimîne? Belê, ew dimîne ser êk quweta iqtisada wî welatî, du îdara iqtisadê ya wî welatî û çend şiyaye binemayê aborî yê durist çêkit we li dîv sîstemekî zanistî, ilmî û plan dana. Me welat hebûn ku her êkser em bêjîn ku em şeyî nav bînîn filan welat êkser kefte di vê qeyrana vê dawiyê de. Ew bi xwe vê dîmahîkê ji ber diyarda cîhanî bûne, ewlemê û ku ev abora cîhanî ya mezin wesa tête dîtin wekî gundekî biçîk, bêjne qerye kewnî ye sexîr e. Ji ber tetewura ilmî û teknolojî û ilaqatê di quwet navbeyna welatê cîhanê de nemaye ku kêşe yan qeyran li welatekê çê bit û ew ê dî mînin yanî ser wez'ê xwe yê tebîî û ew qeyrana neke. Wextê nûke qeyran çê dibit li Emrîke li iqtisadatê quwet ille dê gehte bo Ewropa û dê ji Ewropa neqil bit bo di dewletê dewletê dî bo çi çinku girêdaye bi êk û du ve. Bes dimînit îdara iqtisadî ya welatekî eger îdarek rêk û pêk bit we abûra xwe çêkir bit li ser sîstemekî durist û li dî planêt rêk û pêk îmkaniyatêt xwe ew dê pitir muqawemê ket. Şiyêt parastina abûra xwe bikit wextê qeyranek seranserî cîhanê çêdibit. Evet mîn dit li ser êk îmkanatê wî welatî çend hene. Du, ewî welatî çi plan bi kar înayne ku bişêt abora xwe biparêzit. Tebî ev namîn li ser zengîniya wî welatî û feqîriya wî, dimîn li ser çewa dê îdara abora wî welatî ête kirinê. Tebî ê welatê tên em bînî nûke meselen em sehkeynê Ewropa. Qeyranê darayî aborî çend welateka dest pê kir. Kartêkirin ser welatê dî jî kirin. Bes hindek welata şiya xwe ragirit û şiya xwe parêst û îdara ezmê biket û çareseriyê bo welatê dî jî bibînit wekî Elmanya meselen, wekî Fransa. Evan ji ber hindê ku îmkanatê wan çêtirin, pitirin, îdara wan ya ya darayî û aborî ya bi quwet e û li dîv planekê ye we xwandina wan bo abora cîhanî ya dirust e şiyan abora xwe parêzin û we destê wekû dibêjin harîkariyê bidin bo welatê dî wekî Yûnanê, wekî Îtaliyê, wekî ev çend welatê dî ev ê diketîne qeyranê. Yanî cenabê te li vêrî aşkira diketin ku bê planî egerekê serekî ye. Bê planiya her welatekî egerekê serekî ye ku welat bikevîte di qeyranên aborî de. Mueked. Plan, wextê ez behsê planê dikim, yanî qesda min ew nîne plan li dîv sîstemê îştîrakiyetê berê. Çimku berê plan li dîv iqtisada îştîrakî, plan çêdikirin bû 50 sala. Piştî hingê ew teqsîmê dikirin bû 25 25. Ya 25 jî dikirine pênc parçe yê dixumasî digotinê dipê. Nûke ew nemaye ji ber min got te ji ber cîhanê bûne ewlemê û ev pêşkeftina wisa bi lez çêdibit û ev tetewuratê ilmî nûke wekî dibêjin beramica çêdikin bes ew beramicê çêdikin her yekê planê xwe heye. Ew plane yê kurt e cuzeke ji planekî dirêjtir û ew ê dirêj cuzeke ji planekî dirêjtir. Plan danan gelek zerûrî ye çimku bi wê planê tu dê zanî ka te çi heye, îmkanatê te çi ne û te çi divêt, armanca te çi ye we tu dê çawa şey astê jiyana xelkê xwe tu berz key û pêş ve bey, wextê qeyranek çê bit tu mesûlî ji ku tu parastinê we ew mistewayê meîşî ew ê te gihandiye ku nezivrit yan nekevit yan bo paş veneyit. Ev e girêdaye ku tu dê çawa şey yanî emna iqtisadî ya welatê xwe biparêzî. Belê. Emnahiya aborî ew e ku wextê qeyran çêdibit te ew îmkaniyat hebin ku tu xwe ragirî. Xwe ragirî û tu nehêlî xelkê te bikevte kêşa bêkariyê û hejariyê. Wa kêşê dî Em dihîne ser wê jî ka behsê welatê xwe taybet Herêma Kurdistanê kîn ka piştî ev karesata em bêjîn çêbûn yên aborî yên cîhanî ka me çend şiya em bergirî likîn lê min divêt ez vêrî bijme bînerên hêja û xweştivî ku li vêrî dê dergehê peywendiya hê bo yekê her bînerek û berêzekê vêtin peywendiyê bi me biketin. Mamosta me gotî em behsê wê çendê kîn ku welatê me taybet Herêma Kurdistanê Çend şiya xwe li ber vê em bêjîn ezmê bigirît eva ku evroke li seraserî cîhanê û gelek welat vegirtîn çend me şiya xwe ber bigirîn erê me ew plane hebû ewa ku bişêt bergîriyê li me biket ku em nekevîne çi bên tengî û destgurtiya da. Wellahî cihê daxê ye yanî min dibêt ez waqiî bim nisbet ku xwandina min bû. Belê. Wez'ê me yê aborî li Herêma Kurdistanê cihê daxê ye ku ez bi xwe nabînim heta nûke me sîstemekî aborî yê berçav û destnîşankirî hey. Çi sîstemê aborî em kar tînîn? Ew êk. Du, car dî cihê daxê ye ku me neşaye em xîlalê van hinde sala yanî Piştî serhildanê heta nûke me neşaye em wan siyasatên yê aborî û yê darayî yê ku em bişên aborêkê çêkîn, jêrxanekî aborî çêkîn û em bişên mifayîş evan îmkanatê ev ê ku gelek me heyîn li Kurdistanê em mifayîjê bibînîn û Em kertêd xwe yêd aborî yêd yêd heqîqî yêd rasteqîne em çêkeyn ku em bişeyn berhemekî Kurdistanî çêkeyn, evî berhemî xelkê me mifay jê werbigirit we mumkin e zêde bit jî pêdawîstêd xelkê û em binihêrîn ji derve ku bo me wekû dibêjin diravekî biyanî bînet. Yaş min ve heta noker Kurdistanê. Îhtîmal e ji ber kawdanên siyasî, ji kawdanên ku em bêjin yê îqlîmî, siyaseta dewlî, wez'ê navxwe yê herêmê evan kar tê kirin hebên. Bes ya ji min ve şiyan hebên, şiyan gelek şûl bêne kirinê û ev wez'ê nûke em tê de bi nisbet me bi rastî ez bi xwe Bo min ne yanî ez ne mustexrib bîm ku ev wez'e diyar bi çimku min zanî çi planêt rêkûpêk me nînin, çi planêt me xwandinekî durist nîne bo ayîndeyî, bo musteqbelî. Me nefsa xeletiya hikûmeta hikûmetê di Iraqê kirî ez bêjim. Ev ê ku hatîn îtîmada xwe kirîn ser îqtisadekî rey'î. Gazê difiroşit, ew parê têt Wê hawirdeyê tiştî pêş derve tînit û xelkekê dixwit. We ew sînaat û ew berhemê aboriyê berê jî hey çend me'melek hebîn ew jî nema. Ve me neşiya li Herêma Kurdistanê berhemekî Kurdistanî çêkîn ku wextê qeyran çêbit ew berheme bibite wekû dibêjin şefaetekê bite vê herêmê û ev xelke biçêt xurakir bo fetrekî. We te dît yanî mucerred ewî dî ji me hate qet'ekirinê li Bexda em ketîne di wez'ekî xirab de. Ez her dibêjim yanî pêşbestin li ser gazê hebûna samanekê edebiyatê di iqtisadê de dibêje te yan dê te bi te ni'metek bû wî welatî yan dê bi te niqmet. Fe ni'met eger tu bizanî tu dê çawa bi kar înî. We dê bi te niqmet û sebebê kêşî eger te nezanî. Fe zanîna bi kar înanê çi ye? Tecrubet alemê tê. Welatek wekî Îmarat daîmen ez behsê Îmaratê dikim çimku nêzîkî wez'ê me bî. Yanî wextê Iraq pêşkeftinê de, wextê Iraqê di mistewayekî meîşiyê bilind de hingê Îmarat Me neşiya miqarene bikin. Yanî salê heftiya Iraqê misaedatê malî yê aborî dane Îmarat. Wextê ev gaze bi wan jî derketî. Wa iqtisada Îmaratê wek ya Iraqê û nûke 95 sedê iş mîzaniya wî welatê îtîmadê ser gazê dikin. Fe ewan dît eve metirsî çimku gaz carê êk dê demekê namîne gaz. Du gaz ku bihayê wê. Dimîn li ser sîka cîhanî erd û teleb e. Rojekê kevte ser seda, rojekê tê te xarê. Ve manawê ew dahate dê tesîrê li te ket. Ve ew rîniştin gotin ev dahatê ku husa ku ne musteqir divêt em çareseriyekê bo bînîn. Bi ew dahate bo livlivîn û aktîvkirina kertê dî. Dahatê gazê bi kar înan bo pêşvebirina kertê bazirganiyê yê siyahetê yê çandinê ev kertê dî hemî û nûke yani ku wî demî salet heştiya jî ez bêjim mîzaniya îmarat her 100 dolarê 95 dolar pitir jî ji gazê hatin nûke kêmtir çilavê ji gazê têt ev ê dî ji kertê tî têt wate ew e ku eger gaz nemînet yan bihayê wê bête gorîn dê kartêkirin lê êtekirinê bes nebû şiklî ku pêşbestinekî kulî deyn te ser wekî Iraq. Nûke Iraq û herêm jî eyn wasa. Yani mixabin eger me planê dirist heban me kertekî ziraî ev ê ku berê iqtisada Kurdistanê iqtisadekî ziraî biya çandinê. Jêderê abûra me hemî ev gundê Kurdistanê bû. Ew berhemê li van gunda çêdibû û kertê çandinê. Ev kerte hate ihmal kirinê. Miran yani siyasetekî ziraîya dirist nehate darêştin ku bişên evî kertî bilivlivînin xelkekî bibine ser wan gunda û piştgîriya wan bikin ku bişên berhemekî navxweyî çêkin. Kertê dî em bêjin yê yê sinaetê. Pîşe em nabêjin senaeta giran em çin seyara û debaba û teyara çêkî ne. Bes wext dihêt ew jî dê çêbin. Bila bes senaeta eva biçîka eva ku em çên biçin tiştî Sînê bînîn yan ji Koriye yan bila em şên li vêrê çêkîn bila em teknolojiya bînîn û me îmkanatê teyn em çêkîn. Fe qesda min ku ev fetra çûy îdara darayî aborî û ya planê Kurdistanê dîtina min serkeftî nebû ku bişêt abûrekê çêkit, jêrxanekê abûr çêkit, berhemekî Kurdistanî çêkit bişêt qeyranekê wisa bişêt xwe parêzit. Wela me zanîn em wek ev millet e dîroka vî milletî kêşe û zulm û zordariyê li me tê tekirinê û dê her li me yê tekirinê. Wextê em bînîn em wez'ê me hosane çarrex me xelkekin ku nevên em jiyanekî baş bijîn, nevên em pêşkevîn, divêt em xwe parêzin, divêt em guhê xwe bidîne xwe, em berê xwe bidîne me çi heye em îhtîmalê deyne ser ew tiştê me hey, em nedeyne ser ji derve sibehî ew rêya bête girtin û em xwe bibînin di wez'ekî xirab da. Belê, doktor, peyveka em bêjin gelek kesa û belkû kesanên berinyasên vî welatê û yan em bêjin vê gavê bûye ser zimanê cadê jî ku dibêjin her welatekê gaz hebîtin ew welate dê gelekê bihêz bîtin û taybet layê aborî de dê gelekê bihêz bîtin û nakevîn. Cenabê te wekû aborî nasek. Piştbestin bi kertê em bêjin naftê ev vî rengê hosa ku bihêz. Erê tu bêjî nekevît û ew kîş welate ku piştbestin bi gazê kirî û dîmayê serkeftin îne. Cîhanê de tiştekî wisa hebû? Min nûke jî behs kir. Min got yani hebûna samanekê bi te ni'met yan ni'met min got. Nebes gaz, zêre, kibrîte, gaze hemî ne. Eglebê ev welatê lê heyn mixabin wê biye niqmet bûan. Biye sebebê Yani bu metirsîl ser. Yani ev Iraq, ev Libya, ev gelek welatê dî ev welatê şiyan kar bînim şiklekî dirist. Devletê Xelîcî ne û êk ji wan dewleta nimûne min got te dewleta Îmarat. Eger tu bizanî tu dê çawa dahatê vê gazê bi kar înî wela dê bite palderek bide tu abûrekê çêkî ya zengîn yani çünkü me li Iraqê Kurdistanê jî me nebes gaz heye. Me hemî mustelzematê çêkirina abûrekî rêk û pêk û serkeftî û baş me yê heyîn. Û gaz bite palderek çünkü dê bute reesmalî înet. Evî reesmalî tu dê şey pê teknolojiyayê bînî. Xibrê tu bînî pê evî aborî çêkî. Fe edmîn li ser îdara wê aborê. Çawa dê mifay ji dahatê wê gazê wergirin. Tu pêşbestinekî kulî deynî ser gazê ku tu wî dahatê bînî û tewzî'kî ser xelkê walla ez bêjim ev e ne rêyekî dirist e و dê rojekê ew dahate namînet. Yan dê kêm bit û ew xelke dê kevte qeyranê. Bes tiştê baş ew e tu wî dahatî bînî, tu îstîthmar bikî. Tu bêxiye kertê diyê dirust, tu abûrekî heqîqî ya dirust çêkî ku wextê ezme jî qeyran jî çêdibin, abûra te bi wê quwetê bit, tesîr lê neyête kirinê we kefaletê bikit ku mistewayekî meîşî ya dirust bo hawlatiyê te bikin. Belê. Dimîn tu li ser îdarekirina wê gazê we tu dê çawa mifayê ji dahatê wê wergirî. Belê. Doktor, li van salên em bêjîn dîmayê zorbeya welatên cîhanê qeyranên darayî girtin. Me gotî bêpilanî wediketin ku welat bikevîte di qeyraneka aborî de. Erê ev welatên hemî hatine girtin belku welatên zilhêzên cîhanê ne jî. Erê ew jî hemî bêpilan bûyne yan hindek egerên dî li pişt wê çendê hebûyne ku ew jî bikevine wê qeyranê de ya hindek welatên dî kevtîne? Ne, min beh îşaret pê da. Nûke yanî berê eger em biçîn meselen ez mealemî bixwîn ya sala 1929. Abûrekî bi quwe dest pê kir, li Emrîka dest pê kir û veguha seranserî cîhanê. Bes fetrekî dirêj ma heta gehişt. Bo çi? Çimku girêdana abûra cîhanê ne vî şiklê nûke, nûke ewlemeyê hey, cîhanîbûnê hey, îqtisada alemê hemî pêk ve girêdaye. Wextê kêşek, qeyranek çêdibit li Emrîke, ille dê ew kêşe dê neqil bit bo Ewropa û dê êd bo welatê dî. Bes dimînit li ser her welatek dê çend zerarmend bitiş wê qeyranê. Welatek dê zerarayî gelek bit ku ew welate yê plan nebit, yê îmkaniyat nebin, yê îdarekî rêkûpêk nebit ku xandinek hebit bo wê qeyranê. Çimku nûket em plan danan çi ye? Tewequat in, hemî xwandine bo musteqbelî. Çimku wextê tu planekê çêdikî bo ayinde ye, bo ew demê bêt. Fe eger xwandina te dirust bit û rêkûpêk bit û te data û îhsaatê dirust hebin û te rêkê baş te hilbijart bi we te îmkanatê cêbecêkirina wê hebin, ekîd tu dê zerargeh te te ji wê qeyranê bes dê zerara te gelek kêmtir bitiş wan welata ew ê ku bê plan we bê hêz û bê îdara dirust. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Kak Barzan êvar baş. Êvarê tu baştir birayê. Kak Barzan. Êvaret baş. Destxweşî lê dekem bi rastî li şûnê xwe yê daye. Zor spas. Min çend pirsyarêkim bo em birayê berêzî xoşewîst heman. Belê fermo. Hîwadarım bi dilekî firewan welaman batewa. Min ewê ebînim lem herêmî Kurdistana min îşim bi Êraqa nîye. Rast rast dilê bi Êraqa bes min elem dahatî nav xweman yanî bo nimûne min meselekê min li ser hestê muhafazeyê herêmî Kurdistana ke emro ke li rê ragihandinakan li rê ême eybînin elên ême hukûmekî serbixwe ye. Baş min pirsyarekim bo mamostayê birêz e welameke min ba tewa memnûn ye edîn. Belê heger pirsiyareke tu kurt key belê fermo. Min dem ewê li mamosta baş e li salî newet û nuhekan li 98 û 99 ekanەوە کەچی ڕژێمی بەحسە لەسەر حوکم بوون تەنانەت ئێمە نەوتمانیش نەبوو زۆر بەداخەوە هەر لەسەر گومرگەکان و شتەکانی ناو خۆمان و ئێمە خۆمان بەڕێوە ئەبرد هیچ قەیرانێک هەنەبوو بەڵام زۆر بەداخەوە ئەمڕۆ نەوتێکی سەربەخۆمان هەیە کە نەوت لە هەر وڵاتێکا هەبێ یعنی باوەڕ ناکەم ئەو وڵاتە قەیرانی لێ دروست بێت زۆر بە قورسی ئەگەر قەیرانی لێ دروست بێت ئەگەر نا مەحاڵە قەیرانی لێ دروست بێت. باشە بۆ خێرە ئەمڕۆکە ئێمە قەیرانێک لە هەرێمی کوردستانە ڕووی بە هەرێمی کوردستانە کردیە یعنی کێ سەرسەبەبە؟ من هیوادارم ئەم مامۆستا زۆر بە ڕاشکانە وەڵامم باداتەوە یعنی کێ سەرسەبەبە سەرەکی کێیە ئەم نەوتە ئەڕوا بۆ کێ ئەڕوا بۆ قەیران دروست دەبێت کێشەکە لە چیدایە؟ هیوادارم هەر کەسێک سەرسەبەب بێت لە ڕێی زۆر بە ڕوون و بە ئاشکراوە بە گرێدەرانی ئەم بادینانە سادە بڵێ من مەمنونی ئەبین. سەرچاوم بەڕێزی پەیوەندیەکە دیمە هەیە؟ بەلێ مامۆستا کاک بارزانت بیشتن ساڵێت ئەم بێشین نۆتێ دا و حتا 96 و 7 و 8 و 9 و حتا 2000 بیشتن ما بەلکو بڤی شێوەی ئەف نەفت و گازە نەبوو و ئەمت قەیرانێژی دا نەبووین ئەوت بێژیتن ڤێ گافێ سەرەڕای هەبوونا ڤێ هندە نەفتێ و ڤی هندە تشتی هەیی و هەر ئەف گومرکەژێ کارێ خود کەین چ چێ بوو حتا قەیران چێ بیت کی ئەگەرە قەیران ڤی دەمیدا درست بیتن مادەم تە ئەف هێزەژی هەیە ئەف هێزا بن عەردا کو ئەم بێژین گاز نەفت. بڕاستی دەست خۆشیە کاک بارزانی پرسیارێکی جێ خودایە. بەلێ. Min bi xwe jî her ev qisyare dikir. Kak Barzan ez bêjim û ev e boçûna min ya kesayetî ye. Min behsê îdarê kir. Wî wextî me îdarek rêk û pêk û dirist wa em pitir waqiî bîn. Li dîf wan îmkaniyatê dikêm. Dirist. Ew hisara ku Iraqê ya Saddamê li ser me û ew wez'ê navxweyê yê neyê rêk û pêk jî wez'ê me gelek baştir bî, îdara dahatê Kurdistanê gelek baştir bî. Çimku wî demî ev gendeliye û ew fesada ku piştî 2003 berfireh bî, em dê bêjin li Iraqê dest pê kir û em jî tûj bîn li vêrê wî wextê ev e nebî. Yaş min ve û ez wî wextê jî min kar dikir li gel hikûmeta herêmê û çend caran heta 2003 jî carekê dua em çûne Bexda jî li gel wan. Bi rastî îdara wan dahatê dikêm, dihate kirinê û li dîf îmkanatê dikêm û wez'ê Kurdistanê yê ne baş bes çunku wî demî planê dirust hebîn, îdarekê rêk û pêk wa ev em bêjin ku îsrafa nûke çêdibit û ev ne muhaseba kirina nûke çêdibit nebû. Xerîb e gelek û piştî 2003 hemî rêk bo me hatine vekirinê, dahat bo me ji Bexda jî hat, îlaqatê me li gel derve jî berfirehtir bin, bi hezara kompanî ji derve hatin û karê nav Kurdistanê dike, îşnî bo me ev ezme hatine çêkirinê. Bi dîtina min sebebê serekî îdare ye, îrade ye, plan nîne û gendelî ye. Îdare taybetmendiya duristê danîne û eger em nûke jî berê xwe bidînê yanî çend wezaretê di hikûmetê îhtîmal e 3-4 wezaretek jê taybetmend in karê xwe dikin. Ev ê dî hemî îhtîmal e karê wan yê durist nîne. Du mecmuek wezareta hê eslen bêkar in. Yani em dê bêjin meselen wezaret ya neql û muwaselatê. Baş e me çi wesaîlê muwaselatê nûke hene. Sikeyet qetarê kanê ne, metaratê me kanê ne ku neqla daxilî hebin. Me ew neqla berê hey jî neqla ku em bêjin am. Eger munşee bin yan eger ew jî neman hemî nûke ser hatin û çûna taybet e. Fe qesda min wekî îdare, îdarekî mesrafekî zêdeyê dibit we berhemê dirust nîne. Eger tu bêy seha muazenê bikî, ew dahatê têt heftê sedê wê çite teşğîlî bû ratiba û ew ratibê tu hemî yani dîf axir îhsaya ve em gulê dibîn milyonek û 300,000 karmend tê tên mûçexor. Bes heqîqeta wan îhtîmale kêmtiriş 600 yan 700 hezarayê karî dikin. Ev ê dî hemî mûça dibin bê ku karî dikin. Nîne welatekî dinyayê de pêşve pêşve biçit ku ew parê bînit hemiyê bes bixwit. Divêt nisbek bişte bû îstîthmarê, mîzaniya îstîthmarî û ew îstîthmara ya heqîqî bit ne ya wehmî bit. Ne bes ku ez bêjim ev hende bû vî kertî vî û çi meşarî çênebin. Fe dîtina min îdare kirina aborê wa dîtina min îrada guhorînê nîne wa dîtina min cardî ew planêt ku nûke abora Kurdistanê pêwîst bêne darêştin ew jî nîne wa servan hemî kêşa ra kêşa gendeliyê û şefafiyet nîne wa muhasebe nîne. Ji ber hindê ez bêjim em ketîne vê qeyranê wa ev dahatê ev ê hosa gelek têt bû bo herêmê ya ji min ve hindî mîzaniya yan pitireş mîzaniya gelek ev dewletê cîranê me yê nêzîkî me ez bînim wekî Urdun meselen yan wek Sûriye yan wek Libnan bes mixabin heta nûke tiştê me hemiyêş derve têt wa me berhemekî Kurdistanî yê xwe bi xwe nîne ku em bişên em piştbestinê ser bikîn bixwe yan em bişên bixwe binhêrîn wa em ê li ber hindê ne ku em dewleta xwe çêkîn em xewna vî miletî em bînîne waqiî da ez bêjim berî vê divêt em gelek hizirê bikîn eger me bivêt em. Dewleta xwe ya dirist çêkin ku ew xewna min û te û ya her kurdekê ye, divêt ewil em iqtisadekî bi quwet çêkin, abûrekî bi quwet çêkin, binemayekî yasayî aborî ya dirist ku ev Jêrxaneka pês te hebî belê ku hemî ev cûra ev mewlûd wextê têt wextê tête ser dinyayê bimînit û geşe bit û bo pêş ve biçit nebêt ku nesax bit û lawaz bit û nemînit. Wekî ku vê gavê bi serê me hat. Belê ez bêjim me divêt gelek şûla em bikîn da em bişîn evê xewna xwe bi cih bînin. Belê Doktor. Di wextî de em bêjin ku berî çendê de ev qeyrana aborî me gotî zorbey welat girtin. Herêma Kurdistanê ta demekê şiya xwe li ser pêt xwe bigrît û belku me geleka jî hay jî nebû ku qeyran çêbû. Çimku boçî dema tu bînî moçê te yê tê, dema tu bînî bazarê dirist e, dema tu bînî hatin û çûna dirist e, belku mirov dê wisa zanît ku qeyran çênebûye. Yan em bêjin karê heye. Belê vê gavê eger tu pisyarê ji her kesekê bikey, meselen moçe nîne, kar nîne, wekî cenabê te gotî fermanber kêm kirin yan êkê karmendê xwe kêm kir kire derê yan êkê serşûlî palê xwe kirine derê, çi çêbû ku heta êkser Herêma Kurdistanê piştî demekê xwe ragirtî, çi çêbû ku êkser wisa pê ve diyar bîtin û ev ladana vî karmendî û vî mirovî û nebûna şolî û heta dîmayê dirist bibîtin? Ya çêbûyî ew e ku me pêşbestinê ser dahatekê dikir, neyê navxweyî, neyê me û neyê gerentî. Ew e ku bo me ji Bexdad hat û ji Gazêd hat. Xîlafa siyasî çêkir ku wextê ev beşê bûdce û mûçe hatî birîn, ev kêşe bo me çêkir. Heqet eger tu derfetê bidê me, madem em hatîn ser vî babetî, bi nisbet mûçey wa ez û tu her karmendîn li vî dezgehê yan van dezgehê hikûmî. Nîne dinyayê de mûçê karmendî bête birîn bo du sê heyva û çar heyva. Yanî tu heta wextê karmendek gunehbar bit, hukmek ser bête kirinê li mehkemê ku deynek bikevte ser. Ew deyne kami ratibeyî mûçeyî nabirin. Dê rêjeyekê nisbekî gelek kêm birin ku çimku ew dahatê wî ye wesîla jiyana wî ye bişêt ku şêt ew pê bijît û xêzana xwe îdara xêzana xwe biket. Ema ku mûçe bête birîn ev e guneh e ku min gelek cara gotî heqê her karmandekê ye nûke biçit skalayê ser hikûmeta Iraqê û hikûmeta herêmê jî tomar biket ku boçî mûçe nayête dan. Em bêjîn sebeb kî ye? Em hemî zanîn sebeb Bexda ye. Bes me jî Xeletiyê xwe Me jî xeletiyê xwe teyn bila me wez'ê xwe dirist kiriba pêşbestina kulî me nekiriba ser ser hindê. Her dem me dikire hewar. Me digot baba ev nisba 17 sedê ne dirist e kêm kêm e. Heqê vê herêmê ye pitir wergirin. Ser hevdê. Hevde jî me berê xwe dayê nayê tu bi diristî wê 11 point çarê têt. Ev ê dîhemiyê çim bû Dibêjin nefeqat hakimê yan nefeqat siyadî ye wê tête birîn ku wextê hatî birîn jî ew parlemantarêt me yê di berêz li parlemanê Bexda nezanîn yan neşiyan dîfaekî dirust lê bikin ku ev rêje gelek e û Kurdistanê elaqet bi gelek van feqerata ve nîne îhtîmal hindek ji wan em meşmûlîn pê bes ne hemî fe ev nisba ku bo me ji wêrê dihat me neşiya em gerantî kîn ku lazim bo me bêt. Ya ji me ve jî teb'en min her digot me gelek lez kir bo berhemînana gazê û bo firotina gazê û me îlamek bi xwe çêkir, me xwe êxiste di nav wekû dibêjin devê xelkê û devê Iraqê de ku waqi'ê me heqîqeta me ne bi wê rexametê bî. Me neşiya em wî şûlî bikîn ew şûlê me îlanê ser kir ji ber hindê bî kêşe û konûke hikûmeta me jî bi vî dahatê berê şiya îltîzamatê xwe yê di mûçewan bidit bêy ku ji Bexda bêt ku wextê wî biraderî nûke behs kirî ji dahatê gumrikê û hingê me çi gaz jî nebî ji wî dahatî bi tinê dihat me mûçe didan. Temam mûçexûrê zêde bîn bes beramber wê îhtîmala tiştekî zêdetir jî hatî kirinê. Ve heqîqet ev e karesateke we qeyranekî darayî aboriyê gelek mezin e bo vî xelkê ev ê çêt ev e hindehî ve xwe ragirit ya ji min ve xelkê me ev e mezintirîn hestê neteweyî heye ku bişêt tehemulê bikit di vî zirûfî de ku hindehî ve bê ratib delîlê hindê ye ku xelkê me hestê neteweyî bi quwet e we wê dîf. Hikûmet û îdara herêmê çi ku xwe ragir çunku ez zanit ev xetara xetarekê tê ser me hemiya û hemiyê êk sefîne da wextê ew Xwedê nekirî ew sefîne biçin em hemî têk vedibin. Ber hindê tehemul tête kirin. Belê em dê va her du peywendiya wergirîn lê bi dirêjahî ser her babetê navxwe axivîn. Elo. Kak Azad kerem ke. Elo Kak Azad. Silav û rêz bû e. Kak Azad kerem ke piçek dengê xwe jî. Sebaret Zor spas. Bê siyarê min viya bikin. Belê. Yanî me divêt em dewletê bi rabigihînê ku binema yekî binema dewleta agorê xwe bihêz e. Erê ev agore wekî hikûmeta herêmê me heye an me nîne. Eger me nebît, eger yanî heqan eger me hebîtin. Ez xwe dengî gul. Dê nagem nizanim dengê kak Azadî gelekî qel'et bîtin. Yan jî me muhasebe kirinê ye yan jî Îtîmadeka ya kulî ku ser ser dahatê navxweyê Herêma Kurdistanê hebîtin, wan hemî dahatê dîtir û çawa eve hemî encam di bibine Kak Azad. û bireka hê. Kak Azad, heker te pisyara xwe bi kurtî dubare kir bave berêz. Me durist e. Me ev oburekî hêz weke hikûmeta Herêma Kurdistanê me heye em şên dewletê bi rastî nîn an nenîne. Belê, zor spas. Ez bijim mamostayê berî nû ke jî me behs kir. Me ew abore heye ku em bişên dewleta Kurdî bi ragihînîn. Me got bê pilanî û heta dî me em da vê peywendiyê jî werbigrîn. Elo kî digel me? Kak Fexrî kerem ke. Şava serde baş. Serçavên min zor spas kerem ke. Xêra min doktor dike. Zor zor spas. Berêz. Spas. Sebaret bi bernameyê hewe. Belê. Mamosta 2007 da bîrazê de ane xuleke hevya roşenbîrî mamostayê min e. Kula rêzê tey bû. Zor spas. Ew got hingî ew got aboriya me a Kurdistanê ya lawaz e. Û heta nûke jî nefsê axûnê pêşî kin. Belê. Elhamdulillah Seyda nûke di berek aboriya me a Kurdistanê ya pêş ket dikin me de qutabxana û şareha û matarata û Elhamdulillah zor e bi pêşkewtî û ew ema jî dijî de skala dê ser hikûmeta Iraqê ya Herêma Kurdistanê nivîsî. Herêma Kurdistanê rêzdar Serokê Hikûmetê dibêjî lîrek derhemê hewayê hawlatiya fermanbera naçî. Belê. Dê çi lihêt, kengî dihêt, kengî dihêt. Ez heta kengî li hîviyê bim kak Fexrî. Ez heta kengî li hîviyê bim ku dihêt. Eyd çû nehat, tazî çû nehat, xweşî çû nehat. Ez heta kengî dê li hîviyê bim? Yanî tu belkû êk ji hawlatiyayî, tu bi xwe zanî tu û gelekên dî yên birader û dost û cîran heta vê gavê di qeyranekê de belkû geleka eyd berî çend rojek a çûyî geleka pare nebû em mamosta diktor yanî biçîtin tiştekî bi xwe pê bikirîtin yanî ma ji qeyran ji vê zêdetir heye? Seyda we bedîce ew dewlet yê nûke bîye dewlet. Belê. Bo nimûne wek Îsraîl. Çend tacirê di wan xira yanî bazirganê di wan qala dewleta xwe xwe dan kirin bes dadgehna hedef û armancê xwe. Belê. Ma heker te dewlet hebî te nebîtin vê wereqê bû te çêker. Belê. Ne ne dê hebî înşellah dê hebî hebî dê gehîne armanca xwe. Belê zor zor spas bû te kak Fexrî bû peywendiya te heqet peywendiya te cihê dilxweşkirinê bû. Belê. Dubare silav û rêz bo doktorê Tu ser çava tu gelek xêr hatî zor zor spas. Kak Azadî behsê wê çendê kir ku dê dewlet hête ragihandin ser aborekê wekî ku evrûke Herêma Kurdistanê Belê wellahî ez bo kak Azadî dibêjim û bo kak Fexrî jî teb'en pirsiyaran her du ka ser dewletê dikarin. Xewna min û wan û ya te û ya hemiya dewleta Kurdî çê bit bes wextê dewleta Kurdî çê bit me divê dewletekî bi hêz bit û ya durist bit û ne nesax bit û geşe bit û bimînit û cihê wê hebit di nav welatê cîhanê de. Me nevê dewletekî nesax çê bit û lawaz û zîzî bikevit. Ev e êk. Me îmkaniyat hene yan ne bi Xwedê me îmkanatê heyîn çar dewlet, pênc dewlet çê bin. Îmkanatê nûke li Herêma Kurdistanê heyîn têra sê çar dewletê cîran jî diket ku û meîşetê wan biket û û jiyana wan bi rê ve bit. Belê em dê çawa îdara van vî saman û serwetê me heyî bikin. Li vêrê îdare dimînit. Min min îşaret daye jî. Em daîmen yanî pêşveçûna aborî bo kak Fexrî jî ne bi medresa û matara wan tenê ye. Jêrxana aborî divê te hebit ku ew abore çê bi ser binemayekî dirist û bimînit û xelkê te di refahiyetê de bijît. Bi nisbet eyî behsê Îsraîl kir. Îsraîl. Quwetekî iqtisadî zêde zêde ye heye. Îsraîl wê teyara çêdikit, wê debaba çêdikit. Berhemê Îsraîl wê çite bo Ewropa hemiyê bo me nayêt. Erebayê welê kirî ku neyête bo Iraqê û bo me em heta nûke melumatê di me kêm e. Dewleta Îsraîl bi iqtisada xwe, bi berhemê xwe yê iqtisadî şiya xwe ragirit û berevaniyê ji xwe biket 22 dewletê di Erebayê çînê û neşênê û dêmînit û dê quweta xwe bit. Ve me di vêt wextê abora me çêbit em pêşbestinê li ser xwe bi xwe bikeyn. Me îmkanatê teyn bes bi vê îdarê ez bêjim em neşên wê aborê çêkin ewa bişêt riayeta dewletekî nêzîk înşela dewletekî kurdî bike. Ve qesda min li wêrê. Bawer ke ev çend emrê kurd çend salê kurd yê me hên me jî divêt em bijînin bin sîbera dewletekî kurdî. Evî xelkê min îşaret pê da îstîdadê hey tehemulê hey birsî bit lawaz bit qeyranê da bijît hemî şikila bes dewletayî çêbit. Wa eve delîl e eve çend heyve me got mûçe nînin û xelkê xwe radigirit wê tehemulê dikin bes ew tehemule jî heta hedekê ye ku xelkek wextê çênemînit. Her deyna bikit, her deyna bikit, heta îdara xwe bikit, heta kengî. Ve ji ber hindê em dibêjîn qeyran wextê çê dibit. We îdara wê qeyranê neyê kirinê û çareserî bû nebit, dê ew qeyrane hêdî hêdî berfireh bit. Her muşkîle hindek muşkîlê dîl ser tertîb dibin û çê dibin, we dê berfirehtir bit û îhtîmala berî du heyva yan sê heyva jî me dîdarek hebî me hîngê destpêka qeyranê bî min got eger jûrek emeliyata nebit bo îdara vê qeyranê bike, ev qeyrane dê berfireh bit û roj bo roj û dê kêşît wê pitir bin. Ber hindê em dibêjîn divêt em wezî dîraset kîn bi dirustî û bixwînîn ka me çi heye, pêşbestinê em li ser xwe bikîn, ev dahatê bo me ji gazê têt em îstîthmar kirin bo kertê dî, qitaatê dî em bi livlivînîn we em evê mesrefa zêde em bi çek kêm bikîn, mesrefa hikûmî. Înfaqa hikûmî tiştekî xeyalî ye ya zêde yê tê kirinê we mixabin ew meblexê têt bo me eger 15 milyar bin tu eger 10 milyara bibî bo mîzaniya teşxîlî bo xwarinê û ew ê dî bimînin bo îstîthmarê û îstîthmarekî ne muntijî bit fe ebe ekîd ku em bêjin ayindê abora vê herêmê dê di metirsiyê da bit û heqîqet êmnahiya aborî ya durist nîne û heta nûke temam nîne. Çimku êmnahiya aborî ew e ku wextê tu tûşî qeyranekê bî tu bişêyî xelkê xwe ragirî, tu bişêyî ku tu nehêlî mistewayê meîşî jê jiyana wan ku bo paş ve biçit û bête xwe. Belê doktor em bêyne ser em bêjîn kertê taybet. Çawa dê hikûmet weketin ku kesanê sermayedarên em bêjîn pê çêbûyî ku zemanekê bide tê ku ev kesane sermaye dê xwe bînne derê bo wê yekê qeyrana aborî nemînte bi tinê ser milên hikûmetê ku xelkek jî harîkar bît. Nimûne em bêjîn dihokê 10 kesanê tê de ku pareyekê gelekê mezinê heye û bi wê yekê meşarî pê bêne vekirin, memel pê bêne danan û projeyên gelekên mezin. Hikûmet çi biketin ku ev kese baweriya wa durist pê bêtin ku wî pareyî derbêxin û kar pê bikin. Min ev e ku destpêkê min got me sîstemekî aborî berçav nîne. Ez nizanim heta nûke çi sîstem e hikûmeta herêmê bi kar tîne. Ne sîstemê reismaliyê durist e, ne îştîrakî ye û ne yê têkel e, întiqaî ye. Ev welatê pêşkeftî Ewropa ne hemiya gaz heye û saman û ewê diyê sirûştî hene. Bes îdara xwe dikin ser sîstemekî aboriyê rêk û pêk, mecalê dayne kertê taybet, yasayê darêştîn we garantiya wan kerta dikin û wî karî dikin ew karê kertê taybet dikin. Bu nimûne. Yani Amerîka yani heta çêkirina çekî û silahî şerîkatê xasê dikin. Hemî şerîkatê yani wekû yê taybetin yê kertê taybet e. Bes bin çavdêriya hikûmetê be. Hikûmet yasayê dadirêjit. Yani ez bêm behsê qanûna îstîthmarê bikim li herêmê. Berî nûke jî me behs kir îhtîmala gele biraderê me têbînî hebîn ser. Ev yasa hate darêştin bû ku kêşekê çareser ke. We xelkekî feqîr, karmend yê evê dahatê wan kêm bibine xudan. Xanî û muşkîla wan ya sekenî bête çareser. Ya hatî tu waqiî da çi bî? Hikûmetê erd belaş da ey mustethmirî, tesîlat û îmkaniyat hemî danê, ew hat ew erde pare firote xelkê, yanî ew yeke yan ew şiqa hatî çêkirinê li ser wî mustethmirî nabite defterek yan defter û nîv, 50 û şeşa û heft deftera firot, teb'en yê karmend jê nayê vî meblexî bikirin. Fe li vê rê yasa hikûmet şêt bi rêya teşrîata yê darayî û aborî û bi rêya hilbijartina sîstemekê siyasatê darayî û aborî tenzîma wî kertê taybet bibit wa bila ew abora herêmê bi rêve bit. Hikûmet yanî ez mesela hikûmet sal bi sal wê barê xwe girantir dike. Yanî her sal wê komek karmenda wê damezrînî. Damezrînin ser. Damezrîne bes li kertê taybet. Bila yasa wê yasayê da rê jî ew karmendê bişit kertê taybet şûl kit. Bila nefsa hiqûq û iltîzamatê yê hikûmetê hebit wekî ji derve. Bila zeman hebit û bila teqaet hebit û hemî tişt eve hebit. Bes tu barê xwe giran neke çunku nûke me betala miqenee bêkariyek ya veşartî ya gelek gelek mezin me qitaê hikûmî daye. Yanî tu here seha daîret hikûmetê bike ew wehdekê eger mihtacî du muwezifane dehê lê şûl dikin. Heşt ji wan zêde ne. Eva betale bes betala veşartî ya miqene. Fe qesda min ew e yanî hikûmet divêt îtîmadê bêxte ser kertê taybet bes kertê taybet daimen hedefê wî ribh e. Qazancê biket. Ji ber hindê hikûmetê divê çavdêriya wî kertî biket, yasa darêjit we kontrolê biket, we saprê ve bit ku di mesleheta mujtemeî de. We teb'en nimûne ebe meselen behsê Tirkiye bikin. Dewletekî cîran e. Tirkiye û îmkanatê mezin nîne bes Tirkiye hemî êxiste ser kertê taybet. We tenzîm kir û qanûn darêştin û eger ez bi te behsê bes kertê çandinê bikim li wêrê, nûke muntecatê tirkî yê çandinê bo 190 dewleta çin. Wê rojê min guhdarî dikir li mesûlê melefê iqtisadî yê tirkî, got me tenzîma vî kertî kir, me rê da qita xas bi rêya siyasa malî teşcîa wî tiştî kirin, wî berhemî kir, ew berhemê kêm û ney. و ew berhemê dî hêlana wesa heta tewazinek çêkirin و berhemê wan wê çi dibû 190 dewleta di alemê de ji eslê 193 dewleta yanî ew ê umle se'be dolarî 190 dewleta wê bû welatê xwe tînit ev e ne hikûmetê tînit kertê taybetê şû dikit wê tînit fe li vêrê roj hat hikûmet hemî siyasatê xwe lazim biguhorit li dîb ev guhorînê çêbîn yanî heqîqet tu bêy li vêrê siyasa malî ez bên behsê qitaê malî bikin ji budcê bigire ji baca bigire ji mezaxtinê û sîstemê ratiba bigire yê mûça êk 10 milyona wergirt û yê dî 300 400 hezara wergirt ev gap e ev ferqe di navbeynê de ev ê hemî adet nezer divê teşrîatê tinî guhorîn tê de bête kirinê و hikûmet barê xwe kêm ket ewî barî bêxte ser milê derfetê bite kertê taybet bes ewî kertî tenzîm ket و yasa derbêxit و çavdêriyê û kontrola. Belê. Doktor heger em behsê parey bikin, diravî bikin, taybet diravên cîhanî wekû euro û dolar. Bilindbûn û nizmbûna va her du pareya kartêkirina xwe heye li ser aborên cîhanê yan ne? Ekîd yanî طبيعي انه ك بنسبة دراوي تعويمي هي تعويم عملة يعني او قاعدة زێڕی یا زیوی نەمایە یا بەرێش ساڵت هەفتێ هەفتێ و ئێکێ وەرە تەعویم چێ بینێت قوەتا دراوی اش چ تێت اش قوەتا ئابوورا وی وڵاتی تێت دولاری ئەمریکی وەختێ قوەتە و پترش دوورێت ئەتبێژم چلش سەدش تعاملاتت عالەمی هەمیە وی دراوی تێتەکردنێ دلیل هندێک و اقتصادا ئەمریکی اقتصادا ئێکیە پێشترین ئابوورە جیهانێ ده. فهەر گۆڕینێک بێتەکردنە سەر ئەوان دراوێتە قوت بێژنە عملە صعبە صعبە چییە؟ چونکو وڵاتێکش ئابوورێکی بهێز قوتێ تێت. ئەگەر ئەو بێت ئەگەر یورۆ بێت ئەگەر استرلینی بێت ئەvە عملاتێت وان دەولەتاتن ئەبێت خودان ئابوور ئەبێت کو دراوێ وان هەمی. Binûk û mesarifê di alemê de şûl dikin. Em ê li vêrê meselen li Kurdistanê teamula me ya bazirganî ya hatinê pitir bi dolarê ye û bi euro ye. Ekîd wextê bihayê dolarê û euro bilind bit ya nizm bit eve dê kartekirinên min tê kin. Hemî dimîne ser erd û telebe. Çend daxwazî ser diravekê heye wa çend daxwazî li ser kêm dibit yan zêde dibit eve kartêkirinê lê dikin. Wextê min ez û te ez û tu hilgirêt diravekê bîn wa ew dirave bi qîmet ket min û te mifa jê wergirt. Wa eve mudarebe ye eve eswaqil mal de çê dibit yanî kirîn û firotin û ka yanî ew muamelatê çê dibin ser wî esasê tewequat û xwandina ka ev dirave dê ayîndey siba duzbe dê çi lê êt xelkek dê kirit da îstîfadê jê bikit ku wextê bilind dibit wa dê firoşit eger teweqekit dê nizimtir bit hêj ku ew bilind nehatî xarê dê firoşit. Ve ekîd eve kartêkirinê diket û eve meselekî car dî girêdaye bi teamilatê tîcarî û bazirganî û yê darayî yê alemî. Doktor demê me berev dîmahîkê ve çî lêm bêt ez vê pisyarê ji cenabê te bikim kurtî. Bi dîtina te tu wekû aborînasek evroke cîhan berev çi ve çît erê tu dibînî dê li vê qeyrana aborî derkevêt yan jî em bijîn berev hindek qeyranên dî yên mezintir ve çîtin? Bawer ke nûke bi nisbet cîhanê qeyrana aborî nîne wekî qeyrana cîhanî. Îhtîmal li hindek welata heye. Ev welatên heyîn. Ev welatên heyîn û li Ewropa jî ya ji min ve nûke wez'ekî xirab ê tête berçav û îhtîmalat heye axir teqrîra ku Sindoq Neqdi Dewlî dibêjit eger siyasetê xwe neguhorin îhtîmala ew jî tûj bibit û bikevte di nav qeyranekî dî de ya qeyrana rikûdê de û tu yê dibînî nûke eve çend rojeke bihayê euro jî herê tête xarê. Bes ev welatê ketîne di qeyranê de ekîd ya ji min ve pitir kêşêt wan kêşêt siyasî ne. Ew ê kartêkirinê li ser wez'ê aborî dikin û wan êxine di qeyranê de. We dimîne siyase û îqtisad her du riyê diravîne. Dibîne wechan li umle wahide. Îqtisad tête bi kar înan bû cêbecêkirina armancê siyasî we bo siyasetê jî heta tu bişêy aborekê çêkî dibê tu hindek siyaseta tu bi kar dibînî. Bi dîtina min ev Welatê te bihêz, xwedan aborê te bihêz, ew ê hindek cara qeyranê qeyrana çê dikin bo hindê da berhemê xwe bifiroşin, bo hindê da dahatek bo wan pê ve bêt, bo wan nexeme eger qeyranek li hindek welatê dî çê bit yan çê nebit, her welatek mesûl e ji îdara abora xwe و pêşvebirina astê jiyana xelkê xwe. Zor zor spas bo te Doktor û Mamosta Ehmed Sefar zor zor spas bo te ku tu ev rû ke mêvan bûyî gel me te mezin kirîn bi vê rûniştinê. Spas bo we jî serkeftî bin înşallah. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê xeleka me ya ev rû ke ji bernamê hewaya rojane êvara badînan dê bi dîma hêketin hêviya min ew e em şiya bîn pîçek xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn. Ta xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin hemî demên we xêr û xweşî bi xatira we.